Navê me İrem Nergis, 22 salî me, şagirdim anha. Çîroka min û flûtê 2018 da dest pê kir. Ew rojî roj ser flûtê xebata didomînim. Ev xwesteka min ji bavê min hat, karim ya bêjim, ji malbatê hat. Xwesteka min a muzîkê ser muzîk. Çîroka min û flûtê jî min pir godar dikir. Dengê flûtê min pir godar dikir. Demek şunda mixwest hîn bibim. Mirov demek ser tiştekî pir dibisekne, demek şunda dixwazî tu jî tekîliya te û ew tu jî berçê bibe. Ya min û flûtê jî wiha der dest pê kir. Ana jî xebata didomînin ser flûtê. Şexsî jî bi komên xwe re jî wiha derbas be. Jiyanım da müzik yani ji her tiştê şunda tiştek derek pir cuda digire. Biye hevalê min, biye rê hevalê min. Dema ku ji civakê dixwazim dûr bikevim yan jî ji tiştek de dûr bikevim, bi bilûra xwe digirim. Ji bo min dibe revek. Ez dema ku biçûk bûm, mirovek pir asosyal bûm, pir bihêrs bûm. Yani bi mirova re pir tekîliya min tune bû. Lê demek dest bi muzîkê kirim, bi civakê re axaftinê min, nêzîkatiya min guherî. Yani müzik mirov tenê gerek nebêje müzik, müzik ya jî ev stran bêje amûr e na. Jiyana mirov da pir tişta digerîne. Pir tiştê xweş derdxewilê. Dema ku bêjin yani müzikê jiyana der, ez xwe tune dibînim ya. Yani kemasiyek zêde dibe ji bo min. Yan flût enstrûmanek dengê naturel in. Dengê naturel e di salên nehsî da ava bûye. Sed salê dozdemîn da orkestraya da dest bi xebatê kirine ser yan flûtê. Ev rojî roj nav civaka da têlê xistin, nav orkestrayê da bi soloyê ya jî bi stranê dinê tê bikaranîn.